Piştî şeveke aloz li derdora her du taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên kurdnişîn li bajarê Helebê, rewş hêmin bûye û hêzên Esayîşa Rêveberiya Xweser karê xwe yê asayî ji bo pişkinîn û parastina ewlehiyê dikin. Çavkaniyeke taybet ji taxa Eşrefiyê nîvroja Sêşemê Ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku tevgereke çalak a hêzên esayîşê li taxê heye, lê tu şer û pevçûn derneketine. Ji aliyê xwe ve esayîşa Şêxmeqsûd û Eşrefiyê ragihand ku wan cenaze, birîndar û dîlên komên çekdar radest kirine ku êrîşî ser xalên wan kiribûn. Ne ewel core bû demeke zotin bi seyra ro dikin. Zotin mewzû xwe çêkirine, sewatirê xwe çêkirine. Zotin em dixwazin îtîfaq navberî me û dewletê Sûriyê de em dixwazin wê îtîfaqê xerab bikin, xerab bikin. Zotin niha jî cew silametî ye. Tişt tune. Zotin demê pêş de jî me tedbîrê xwe girtî. Yanî heval tiştin çêbê, êrîşek çêbê zotin heval û xwarizîtê xwe kirî. Bûyer piştî wê yekê tê ku li gorî esayîşê komeke çekdar êrîşeke rasterast anîbû ser xalên hêzên wan ên li taxa Şêxmeqsûdê. Hêzên esayîşê tekez dikin ku ew ji her bûyer û pêşhatekê re amade ne. Ê hêza ewlekariya hundirîn e ê Helebê. Tedî her demekê êrîşek tê ser me, ser nixtid me. Em jî ji bo wê yekê em timî hazir in. Tedî îtîfaqan hene alaqê me û dewletê. Lê her demekê wê ew îxtîraq dikin wê îtîfaqna. Tedî derdorê me mewziya çêdikin. Dewlet keşfê re dikin ser me. Her demekê êrîşek tê ser me. Lê em ji wê yekê re timî hazir in. Li gorî rêkeftina yekê meha Nîsana 2025 an di navbera Encûmena Şêxmeqsûd û Eşrefiyê û hikûmeta Sûriyeyê de parastina ewlehiya her du taxên kurdnişîn bi hêzên esayîşê hatiye hilpesartin. Hisên Omer, Rûdaw.